21 Sıbatı roja zamanı dayık ya cihaniye u da heman demede jibo zamanın ku bi xatereya tenebunere ruberune roja parastin zindikirin u peşebirna zamanı dayık ya. Ji avabuna komara Türkiye hatta roja İro ev 103 sale ku çan zaman û nasnamaya gelê Kurd hatiye inkar kirin û ji bo ku ev inkar ji holê rabe û maf û daxwazên gelê Kurdên wekî statuya Kurdî û perwerdeya bi Kurdî bên mîsoger kirin hîn jî tu gavên micîd nehatine avêtin. Li gorî daneyên 2025-an li Tirkiye heftê 4000 çil dibistan û 208 zanînge hene ku bi Tirkî perwerdeyê didin. Lê ji bo zamanê Kurdî di 100 salên komarê de yek dibistanek jî nehatiye avakirin ku perwerdeya bi Kurdî bide. Saziyên ziman ê ku ji bo fêrkirina Kurdî kurs û atoliyên ve dikin ev jî dibin hedefa rayedarên devletê û bi KHK'yan tên girtin û mühirkirin. Gelê Kurd li hemberî van polîtikayên inkar tune hesibandin û pişaftina tekoşîna hebûn û parastina zimanê Kurdî dimeşîne û ev tekoşîna çan, ziman û nasnameya gelê Kurd dê berdewam be. Di vê tekoşînê de daxwaza serekeya gelê Kurd ev e. Polîtikayên înkarê bên bidavîkirin û ziman û mafên neteweyiyên gelê Kurd di destûra bingehîn de bên kabûlkirin û bi zagonan bên mîsogerkirin. Ji cotmeha 2024 ve ev 16 mehe ku pêvajoyeke dest pê kiriye û bi perspektîfa aştî û civaka demokratîka ku Birêz Öcalan 27 Sibata 2025-an pêşkêşê rayedaran devleta Tirkiye û raya giştî ya cîhanê kiriye derfetên nû hatin afirandin ku pirsgirêk, birê û rêbazên diyalog, hevdîtin û nîqaşan bên çareserkirin û vê pêvajoyê di nava gel û civakê de hêviya çareserkirina pirsgirêkan ava kiriye. Pêwîst e ku êdî rayedarên devletê li gorî rihê vê pêvajoyê tew bigerin, siyaseta înkarê biterkirinin, maf û azadiyên nasnameyî yên gelê Kurd mîsoger bikin. Daviyê li van pêkanînan bînin ku li pêşiya azadî û demokrasiyê astengin. Xwişk û biratî nîşaneya vekheviyê ye. Eger em qala vekheviyê dikin, di vê zimanê Kurdî vek xwedî statû be. Ji pêş dibistanê heta zanîngehê di hemû astên perwerdeyê de bê bikaranîn û navên cih û varên ku hatibûn guherandin jî di vê li eslê xwe eslêvan bên vegerandin. Ji kolanan bigire heta qada giştî li dadgeh, dibistan, nexweşhane, kar û barên fermî û her vekî din, di hemû qadên jiyanê de mafên gelê Tirk çi bin, di vê yên gelê Kurd di jî ew bin û hemû xizmetê di vê bi Kurdî û zimanên din jî bên dabinkirin. Komisyona di bin banên meclisê de hatiya avakirin serdana hemû beşên civakî kir û guhda gel. Pêwîst e ku rapora ku de ji aliyê vê pê komisyonê ve bê amadekirin û li meclisê bê pêşkêşkirin ji daxwazên civakê yên demokratîkûnê re bibe bersiv û xizmeta vekheviya xwişk û biratiya gelê Kurd, Tirk û hemû gelên Tirkiye bike û li gorî daxwaz û pêşniyazên li ser naveroka rapora komisyonê zagonên demokratîk bên amadekirin û bikevin meriyetê. Zimanê Kurdî hebûn rûmet û nasnameya gelê Kurd e. Heta ku zimanê Kurdî li vî welatî bibe zimanê fermî û ji pêşdibistanê heta zanîngehê bibe zimanê perwerdehiyê, têkoşîna gelê Kurd a parastin û pêşxistina çand, ziman, nasname û hemî nirxên neteweyî dê berdewam be. Gelê Kurd û hemû gelên cîhanê yên ku zimanê van ji statû û perwerdeyê bêpar hatiye hiştin û ji bo parastin û pêşvebirina zimanê xwe tê dikoşin 21 Sibatê roja zimanê zikmakî a dayîkê ya cîhanê li van gelan hemiyan pîroz be. Zimanê me rûmeta me ye. Statî bo Kurdî, perwerdehiya bi Kurdî, saziyên zimanê Kurdî. Devam bahsa dîroka Kurdan dikin û li hemberê wê dîroka Tirkan çi kiriye
تایبەت جێ ساڵە 1924 حیا ئیرۆ یەک و یەک ئەم دژین. ساڵە 1924 حیا ئیرۆ هەر ڕۆژ، هەر سەعات، هەر دەقە سەر زمانê Kurdî، سەر çanda Kurdî، سەر hunera Kurdî êrişek, asîmîlasyonek pir mezin hat meşandin. Lebelê îro em berê xwe denê rastî jî parasvanê zimanê Kurdî, tekoşerê zimanê Kurdî her ro zêde dibin û dibin lehî dikevin kolanan. Çiqas dewleta Tirkiye 100 sala ser wê zimanê her polîtîqayê qirêj meşandiye jî nekariye me zimanê me dûr bixe. Dîrokê da me çi dît? Rastî jî 100 salan yek û yek mirû dikare webînî ziman leberê ewlê ma zimanê Kurdî qedexe kirin, şûn da Kurdî qedexe kirin, Kurdistan qedexe kirin, hişmendiya me xwestin qedexe bikin. Pêda pirtûkê li Kurdî hatine çapkirin, ew hatin qedexe kirin. Sadan nirxê me yê mîna apê Musa hatin cezakirin. Çiye Kurdî axif dibîn, Kurdî nivîsibîn. Ya herî giran jî dema darbeya îlonê çebî hişê hemû gelê me da jî hêja mînak zindî ne dîwarê girtîgeha nivîsîbin Tirkî biaxivin, pir biaxivin. û mînaka herî zindî jî Kamber Ateş nasılsın? Kamber Ateş li çawayî. Ew mînak hê jî hişê hemû Kurdan da zindî ye. Ew qas ve dewletê ew polîtîqayê qirêj ser vê gelê Kurd, ser zimanê gelê Kurd, ser dîroka gelê Kurd, ser çand û hunera gelê Kurd meşandiye. Îro jî em berê xwe denê hindek xebatê astarî derîna neholê çi ye ew xebat? Bêjî hûn dikarin zimanê xwe 2 saetan bi hilbijêrin. Ew ji bo gelê Kurd heqaretekê mezin e. Em ser wê axê hatine dunyayê, ew axa me ye jî axa babûkalê me ye jî em dixwazin ser axa xwe zimanê me bibin, zimanê perwerdehiyê, statûya zimanê me hebe. Em naxwazin ku heftiye 2 saetan hûn me beyanî bihesibînin bêjin 2 saetan zimanê Kurdî hilbijêrin, bila zarokê we 2 saetan zimanê Kurdî bibînin. Em wek Kurd em wê qebûl nakin, em wê bînin ziman. Em dixwazin ku zimanê Kurdî pêş dibistanê heya zanîngehê bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdehiyê. û makezagorê da cihê xwe bigire, bê mîsogerkirin, bê nasîn û bibe zimanê perwerdehiyê her deribê axaftin. Em behsa civaka demokratîk dikin piştê 27 Sibatê pêşengiya Rêzdarê gelê Kurd, Rêzdar Abdullah Öcalan pêvajoyek destpêkir û navê pêvajiyê jî danandin civaka demokratîk û aştî. Eger em îro behsa civaka demokratîk dikin, gere hûn ew sînorê ser zimanê me we çêkirî, ew dorpêçiya ser zimanê me we avakirî hûn ê paş ve bikêşin. Zimanê Kurdî, ek jî ew zimanê Tirkiyeyê jiyan dikin hemû hûn azad bikin. Eger îro hûn gelê Kurd dibêjin em ê pêvajiyekê bimeşînin, bingeha wê ya serekê hûn ê zimanê gelê Kurd nas bikin. Hûn ê nasnama gelê Kurd nas bikin. Ancak civaka demokratîk vê şeklê bê ava kirin. Îro şûn da dewleta Tirkiye nikare êdî guhê xwe bigire, çavê xwe bigire bêdeng bimînin. Gere guh de te daxwaza gelan, guh de te daxwaza gelê Kurd û zimanê Kurdî çiqa astengî pêşiya wê hebe vê holê rake. Herî dawî ez dixwazim ku vê bînim ziman erê berpirsyariya dewleta Tirkiye heye. Gere aliyê makezagorê da aliyê statûya aliyê perwerdehiyê vê zimanê êdî nas bike zimanê Kurdî lebelê berpirsyariya me jî heye. Yani her mal, her kolan, her tak, her bajar, her gund gere bibe Kurdîgeh. Mamoste zana farqînî beroje pir gotinekê xweş gotibê ku malê me hêlîna zimanê me ye. Em destûr nedin zimanêk dî vê hêlînê de bi cih bigire. Em ya zarokê xwe Kurdî biaxivin. Em wek Neviyê Ehmedî Xanî û Neviyê Celadet Alî Bedirxan ser me ferz e ku em zimanê xwe biparêzin. Ji ber wê yekê ez bêjim Kurdî bixwînin, Kurdî biaxivin, Kurdî bifikirin û Kurdî bijin. Bî jî zimanê Kurdî, bî jî zimanê zikmakî.